94 Bara ferehkirinê. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Meger me bo te, singê te fereh nekiriye û me ji bo te barê te rakir ku gelek giranî li ser pişta te dikir û me nav û dengê te bilind kir. Lewma bi rastî digel dijwariyê hêsanî ye. Bi rastî digel dijwariyê hêsanî ye. Lewma dema ku te tewaw kirin, paşê bi xurtî xebatê bike û bala xwe bide aliyê Xwedayê.